جبرنا كدن عندنا جواكي أفدمو حمودة ما يخش بينرو تماشوان مي هجا أما في حبتيجي دبرنا ما يخو عندنا جواكي ده لسر قالك مجارين جرينك راوستن دنیا گوهره سیاست دنیا گوهره تی دیزاین کردن لید و کرد چوا دنیا داد سیاست دنیا داد و گوهرتنا کل دنیا پکتی دا جی بگرن بتایبەتیجی li pêvajoya ku li Tirkiye hatiye dest pêkirin rol û rista Kurdan çi ye? Her wiha Rezdar Öcalan ku li greva İmraliyê girtiye pêvajoya daye dest pêkirin ji bo wê jî mafê azadiyê tê daxwazkirin. Her wiha Öcalan bi xwe jî daxwaza qanûnên azadiyê dike. Gelê Kurd jî daxwaza van qanûnên azadiyê dike ku di çarçoveyeka qanûnên ku werin guhertin da pêk were. Em ê van mijara îro ji welatiya bipirsin ka derheqê vê yekê de çi difikirin berhema me dest pê dike. Li dinyayê gelek dîzayn tên çêkirin. Kurd divê çi bikin? Yani Kurd divê siyaseta dinyayê da dîzayn kirina dinyayê da bi roleka çawa rabin. Destpêkê merheba ji we re. Her wiha em bêjin rastiya ku rojhilata navîn têde û xetereya ku rojhilata navîn têde hewceyê Kurd û pêşengê Kurda jî ev tişt baş bixwînin û gor wî pêvajoyê bimeşînin her wiha ji xwe Birêz Öcalan zî esasê daye pêşiya civaka gelê Kurd û siyaseta gelê Kurd. Kurd hewceyê ser esasên aşîtî û demokratiyê û em bêjin ser esasê hemwelatiya demokratîk vê pêvajoyê da cî bigirin û rol û misyona xwe bilêzin. Esas em bêjin sed sala dawî da Kurd alî em bêjin çandî ve zimanî ve bi tevahî em bêjin mafê hebûnî ve tune hatin hesibandin. Îro her çi qas alî hebûnî da nasînek em bêjin ji alî rayedara ve bênasîn jî lê em bêjin şert û esasê nasînê ku li ser nasînê ferz dike di vî warî de pêngav nayê nabetin. Bo wê yekê jî Kurd ji bo mafê xunê zimanî çandî em bêjin rêveberiyên xwe cih da her wiha em bêjin mafê jiyanî de têkoşîna xwe bi awayekî demokratîk hewceyê bimeşînin rast e pêvajoyekî dimeşî lê pêvajo navê wateyê ku tevahiyê mavê Kurda bi ser esasekî ya zî carekî de bêdayîn têkoşînek pêşiya Kurda ye têkoşînek gelek zehmet pêşiya Kurda ye ji ber ku xetereyek mezin rojhilata namî de tê meşandin piştî sed salî dîsa em karin bêjin hem alî sînora da hem alî berjewendiya da hêzên hegemon dixwazin rojhilata navîn gor berjewendiyê xwe dîsa biafirînin. Bo wê yekê jî Kurd bi awayekî yekîtiyek demokratîk yekîtiya xwe ya navxweyî hewce pêşî pêk werînin. Duyem jî gelê ku bu ara dijîn ji bo em bêjin dîrokek wek hev û her wiha yekîtiyek wek hev bu ara jî ser esasên demokrasiyê pêvajoyek û em bêjin hev li hevkirinek gere pêk were. Tam divê mijara ku tu dibêjî de yanî Öcalan pêvajoya daye dest pêkirin, Rezdar Öcalan daye dest pêkirin. Kurd daxwaza mafê xwe zimanî ê ku hebûna wan were mîsogerkirin dikin. Ji bo vê tedî li meclîsê qala çarçoveya yasayî qanûnî tê kirin. Qanûnên azadiyê ku em jê re dibêjin çima xwaz girîngin. Ya esas giringî ev e. Birêz Öcalan jî esas perspektîfa ku daye pêşiya xwe û her wiha em bêjin xebata ku daye pêşiya xwe da vî tiştê tîne dibe zivan. Hebûn bi giştî hewceyê bênasîn. Hebûn bi giştî çi ye bênasîn? Mirov û civak bi tevahî bi dîroka xwe bi hebûna xwe û pêşaroja xwe bi tevahî gere bênasîn. Bo vê ku em dibêjin ev qanûnên bingehîn ya jî ev dibêjin qanûnên kok ku niha rojevê de ye demildest hewceyê divî warî de gav biavêtin. Yani pêvajo ji bo bi serkeveyî yekemîn em karin bêjin ev qanûnên ku ji bo entegrasyona demokratîk û her wiha pêşiya entegrasyona demokratîk jî ev tişt heye. Em karibêjin îro mesela çekdayînê heye. Lê kesên ku çek dayînin hewceyê pêşiya waya mafê wayê siyasî û hem wiha di qada civakî û siyasî de cîgirtina wa pêşiya girtina qanûnî ji holê bê rakirin. Em bêjin aşîtiyek ji dil jî bi vî ye pêkane.
siyaseta dünyaya diguhere, dünya diguhere, dizayn kirneka nul dünyayı çedibe, dünyayı nuva da Afrin'in sinore nüten çekirin. Le dive Kürt çıbıkın, jinaha şuma Kürt çıbıkın. روشا کردا خویای چه بک و تبخجی آنی زمان در رجالات ناوین ده آنا مثلا خریطه تین گوهرتن دوی کردجی خوال گورا ور گاوا باویجن اوجی یعنی زانبن جبونا مثلا سبروجا کردا کرک زانبن چه بکن خوال گورا پولیتیکا دنیا آنا 100 سال در باز بویه هین کرد یعنی نخودی مافی کی تشکین ویش بونا مافی خواه کار بکن و کرد هر چار آلیه هر چار پرچا ببین یک و کار ببین به دولت دنیای ری ایگو روشا وانا روجلاتا ناوین درباز دبی کار بین رولا خو بلیزن کار بوان تکوین تکلیه ده کرد جی بس 7 سال درباز بو پشتی 7 سالی کرد گلک درفت کتن دسته وانا اما مخابن او درفتی خوب جینانین هینجی جاردی نه درنگه دبی کردی وقت گلی دنیای روجلات ناوین او جی بگن مافی خواه زمانی خواه کلتورا خواه یعنی اوه داخوازیا ما رخستنی کردار سروک کردار ایگو کاربن رولی بلیزن کارم به هفر یعنی وان درفت یانا پیک بینن اف جیش دسته وان در باز ببه مخابن کرد 100 ساله ده و یا پاش بکف هفیا ما اوه Pırsam ser gişti Ravşa Kurdan bu. Nahal Türkiye Ravşakaya, pevajöka açtı cüvaka demokratik tebre ve birin. Divrda kanun giringin. Kanun demek hatın çekirin, nukatin kanuna bingehin, destura bingehin. Pevist de mafya Kurdan var nasin. Zamane, mafya zamaniye, mafya çandi, mafya siyasete, mafya xobre ve birini, reveberin xoci, mafya hebuna Kurdan. Varın bicikirin. Bu vecil meclise nikaşa kanunan yasayan heye. Kub taybeti biraz öcalan ya peşniyardı ki dıçı tuhazi beş. Ez ved bejim yani de Kurd neyin kapandın. Başı tişki gelki başı neziki çilu 5 salı le Bakure Kurdistan'ı şerki berdevam kır. Jbo Kurdajı tişnani u jbona aliye devlet jı tişnani. Yani tiş beser nexistin. Eri davi cardi aşitiye. Rol hevdurune baştır go insan canı hoş deş beden coğrafya Kurda pişki bena xwe vegirin yani daxwaziya me Kurd gij bi hevre car dijî vê pevajoyê bi rastî gov rastî bi Kurd dixwazin tiştê rast bi Elbet Kurd rastın, Kurd niyetten van rastın. em nizanin aliyê de jî divê ew jî rast bin Taybeti aliyedin dibe çimke. yani fêda ti kesî di şer de tune ez bi xwe wek Kurdekî himberî şerim divê şer tune bi tişt bi diyalogê به آشتیه بین چارەسەر کردن از دوی باوریه دم هر کردک جی داخواز و اینا اوه و ام دخوازن وقت یعنی هیویا کردا هی منه باشه باف نزدیکی 2 سالا شرق سکنیه باشه yani از بخواد باش دبینم yani ez vena baş dibînim go bê dawî divê Kurd jî neyên xapandin Kurd jî xwe siyaseta xwe bêjin bi here em jî hene yanî divê temam hûn wilo dibêjin em jî hazirin em jî di rojhilata navê de nêzîkî 6 milyon Kurdin li her çar perçê Kurdistanê wiloyê newloyê em en perçê mezin Kurdistana Bakur e em li vir pirtirin û bi rastî jî ev go Kurdistana Bakur çareser bibe wê wanê di gişî çareser bibe bê şerriş bo çi ev du bikujin di rojhilata navîn de di nav devletê yani di nav gelê dinyayê de Kurd tenê bê mafin bê yani tim mafê wan tune Statumane. statiya wan tune yê li başûr tenê otonomiyek heye ew otonom jî carna mesela geflê tên xwendin gef timlên tê xwendin ew jî wa ana ego berpirsyarê Amerîka li jêr dibin Tom Barak ana Iraqê jî Nereye taybeti Irak'ı. ana bu Iraqê ew bi xwe jî tiş mişna dibêje lê tedît Kurd divê ji wê jî amade bin daxwaza me ev em aştî tabii ki dixwazin ji bo Kurda û ji bona gelê cihanê kişî her tiş bêşer.
سیاست دنیای دگوهره دنیای دیزاین نوتی چکن به تایبەتی روجلات ناوین شر علیکی آشتی تی آخافتن هفکرین دموکراسی تی آخافتن دوی کرد برولکا چوارا بند کرد خود چوا لسر پیا بگرن Yani Kürt bu Kürt tasiye skaran bir bejim dına vaxoda dve yekitiye çekin. Na perskereka Kurda esası eve Başur, Rojhilat, Rojava, Bakur. Perskereka Kurda iro de dizayna Rojhilat anabin anu da eve. Derbi te çareseriya Kurda tine yani. Taybet ev pevajiya Davida mirov dibine yani navgele Kurda ev vek evke ki çanda ki derdik eve peş mirov pek evxazi dibe. Divên kizî pêş bikeve çünkü em nikarin xedera xwe bi hêzên derve vegerîbidin. Em nikarin gor siyaseta wan ew bikin. Bêguman mirov wan pişav nake yani hêzekî ne dinyayê dîzayn dike mirov nikare wan pişav bike bi serê xwe em nikarin her tiştî bikin. Ama Kurd nava xwe da wextê yekîtiyekî çêkin hêzên dervezî mecburin bigirin balê yani. Hinkî perskirêka Kurd ez li vir da dibînim. Êdin ê siyasetê rojane yani خوازم به بپرسم پرسکریکا کرد نخواستم 5 سال سر به آخرت گوتو بشکن 3 سال جی هبون و چاند و ناسنامه و دیروکا کردان تونهات حسباندن رزدار عبدالله öcalan kulgara imraliye girtiye pevajo açtı civaka demokratik da dest pekirin da ku idi ne bişer ne bçeke idi em siyaseta demokratik xwe dizayn bikin xwe birêva bibin û daxwaze gelê Kurd ê hebûnawî wene qebûl kirin ji bo vê jî yasa hewcene qanûn hewcene tu divê çarçovê de çi dixwazî bêjî Na birastî yani siyaseta Kurd Birêz Öcalan divir da rolekî erênî dilîze yani rolekî çêker dilîze yani ne bi netewperestî bi aşiya nav gelan da perspektîvekî wisa digere lê deshilatî dibe lê de li gor berjewendiyê ez carekî ne çawa bim deshilatî wisa tev digere yani mesele perskirêka Kurd wek perskerêkekî stratejîk nabîne ji bo xwe ji bo wî zî siyaseta wî rojane yani em dîqat bikin wisa gavekî pir girîng nabêjin dibe lê de ev zî bêguman serê me Kurda em miya de gumana çê dike yani niyeta wan çiqa paqij e em bêjin çareserkirina perskirêkê de aşçî de çiqas niyetekî paqij tev digerin serê me de pirsa çê dike lê dîsa zî çareseriya wî ez karim wisa bêjim yani gel dema li xwedî li vê pêvajoyê derkeve ez bawer dikim ê pêş bikeve yani çünkü ji bo dewletê zî ji vê wêdatir rê tune yani çünkü 100 sal ser Kurda her cure êriş hat kirin çiş destê wan hat kirin nokta ku em hatine ew zî zanin em zî zanin herkes zane kevirê Amedê zî dizane ki îrada Kurda neşkand yani ji ber wî zî dibe civak li vê pêvajoyê xwedî derkeve ya dewlet zî aqilmend te bigere yani ev pêvajoyê dî bi çek ve rêbazê dinê nay çareserkirin bi terkî dibêjin ya etkî tevkî wê rêbazê bidome tevkî li dijberê wî zî derkeve çünkü Kurda her tiş ji xwe da rêberê gelê Kurd her tiş xwe da partiya Kurda her tiş xwe da Kurd niha di her êlde maftarin yani Kurd çima maftarin mazlûmin bindestin yani tu mafekî wan nayê nazkirin divê rewşê de lüksa Kurda tune bêje em bi vî alê xwe razî ne kes razî nabe yani ji ber wî zî dibe civa xwedî li vê pêvajoya aştiyê derkeve yani ez tiştê herî stratejîk li gor min ev e derbî wî ji bo deshilatdariyê zî me got yani pir wisa nêzîkatiya wan ji ciddiyeta vê meselê dûr e yani ana tiştê tê xuya kirin ev ez karim ana bêjim siyaseta dünyayı diguhere guhertin nul dünyayı çedbin guhertin çedbin siyaseta kanu te afrandın dizayn tenkirin dinava ve dizaynı ve siyaseta nu da guherina nu da deve kurtçı bikin Kurd çi bikin Kurd gere mejî xwe bikin yek zanabûna xwe bikin yek tifaqa xwe bikin yek û bira çavû goya xwe jî vekin û li dinyayê baş mêze bikin yani di herêmê çi dibe li dinyayê çi dibe dostê Kurda û em bêjin hemberî Kurda ê ku mesela
ev kirine cephe girtine ev çidkin baş mezevkin yani îro em de çawa bêjin neqebekî pir asteng dane yani siyaseta Kurda û rêveberiyên Kurda hinekî paramane hinekî yani ji siyasetê hinekî dûr ketin tiştê ku dibêjin rastiya wan û îro bûyînê ku li serê dinyayê çê dibin nav wan de neqebekî heyî îja gerek wî neqebî were bi zanabûn were girtin ku bi zanabûn neyê girtin û bi yek mêjîna bi pir mêjiya yani îro dewletên dinê bi çawayî kar dikin bi meclîsan kar dikin bi em bêjin rêveberiyê nû kar dikin mêjiyê wan nûjene bi zanebûn kar dikin bi zanistiyê kar dikin îja bi vê hawayê gerek Kurd bi vê hawayê bi vî teqlê bimeşin نەما حەوقەس خەرەجرا دنیایê da تایبەتی şer û aştiyên ku rojhilata navîn diqewmin da li Tirkiye pêvajoyek hatiye destpêkirin. Tu bixwazî nexwazî ev pêvajo bandor ser parçeyên din ên Kurdistanê jî dike. Lê hikûmeta li Tirkiye ku niha vê pêvajoyê aliyekî vê pêvajoyê bi rêva dibe derengî dixîne gavan nabêje bi daxwazê gelê Kurd qebûl nake ji bo vê çi hewce dike. Valla keko ana yani siyaset jî wekî din di dinyayê ana şer bi hawakî dinê siyasetî yani meşandinekî siyasetî îja wexta ku siyaset dixitime bi hawakî bi xeberdanê bi dîplomasiyê wexta ku dixitime gel çi dikin şer dikin îja ana îro navbera Îranê û Amerîka û İsraîl tiştê ku diqewimin jî ew e İran yani em çawa bêjin yani İran nedahatin pêra nedahatin xeberdanê pêra nedahatin Diktatör bû. rejimek girtî bû îja wana pir ew lêkirin bi hawakî gotin werin em xeberdin îja tebî mesela ne tenê ev ana Amerîka İsraîl û wekî din dewletên mezin dixwazin berjewendiyê xwe li vir bi vê hawayekî yani tê bandora xwe ser vî herêmê dayînin Meciyekî demokrasî parêz, aştî parêz, wekevî parêz, azadî parêz hewce heye li Tirkiye bi taybetî. Yani ji hewcebûnê zêdetirî yani îro yani ana herkes xwe bi hawakî tedî bi Tirkî dibêjin xuyruğu dîk tutmak. Ana herkes dixwaze xulpiya bigire fakat yani bi gotinê yani li piyabûn nabe yani bi gotin nabe ev mesele yani ana teqlê wan û gerandina wan dîplomasiya wan û ana berjewendiyê wan wekî din ekonomiya wan eboriya wan yani pir di xeteriyê de ye îjo ew jî nikarin bimeşin yani ne tenê ihtiyaciya me bi demokrasiyê heye ihtiyacî herkesê heye di vê herêmê jî û li Tirkiyeyê jî. Siyaseta dinyayê de giş dibe, dîzayn dibe dinya digohere divê Kurd çi bikin. Dibe her tişt gewre hewceya Kurd çi bikin. Tevargo. Hewceya bi yerê diqewmin, bi yerê çûyîn, bi yerê keyibên, royê li pêşiya wan royê derbas bûne. Hewceya Kurd diya bibînin, fêm bikin, nas bikin, qebûl bikin. Amî sînor ji nû tên çêkirin, divê Kurd çi bikin. Rola Kurda çi be? Divê ku yek bin xelasbûna me yekîtiya me de ye. Ku em yek nebin em ser nakevin. Gere em yek bin. Em hevdû raş nekin.
مثلا و نده سالی ما هم دنگ بیجید که لورا قدر قیمتی که ریخستنا ما پارتیا ما دائما ت پارتی سیستمی ندانه ما را عین راست بویه yani sistemi ve kadar kıymeti ne daime. Yani havcayı bir ekitiye. Havcatına mı bir ektiye jinan abi beter bir ekitiye me gerem yekbin ve mxalas bin kem yek nebin işe mezora. Li Türkiye çima gav nayın avetiş bu ve pevajoye. Gaba nayn abetini devlet çabe wal xapandına me li Kurd nayn xapandır. Na xapanıydı. Dibe Kürdi berine ne Kürdi berine kes nayn xapandı. Ben ez usat fikrim. Naha siyaseta dünyaya da güçlü be u dişevti sinole nüten çekirin dibe Kürt çi bikin rola Kürda çi be Kürt çava xodil xoderin yekitiyeka çava çekin. كنت كنت كده بخاب او بخاب او بكن كي جو مال خدي درنا كي يك مال خدي درنا كي يو مثلا كان بيجي شيء الدنيا همين نيار مية وامدي نيار اخوانا كان ام شخرا نابن اذا تكيج مرض بو ام شخرا نابن يك مرض بو مين والله كي ام شخرا ببن ام هاو دو ببن ام هاو دستكلميش بكن ام حالو خاطره sormuş ki am çamot ki çma am avon çma am avod bine vezal meydan çma o zulmet bu ve ka vezal mecbuişe vezal me ka hemiz dest met dest sereme mesela bavu kalemede mesela zulmet biye و disa aynıyam avonam xaugnak mesela aqwa bavu kaleme Havcayı şey bir ekitiyetine. hı Havcayı bir ekitiyetine. هي çamotna bekiti he çamotna bekiti Gava yekiti bu her taşıydı bu. Car bu genel ser siyaseta Türkiye. Türkiye pevajo açtı civaka demokratik hatiye dest bekirin. Rezdar Öcalan ve süreci brevad be. Li meclise yasaten gotu beşkirin, ten nikaşkirin, yasa veren derxistin. O hakkı Kurdan bendayın. Ev pevajo çima olsa derin dikeve. Peki evya eğer ki ser ev ki bu ser rastı doğru bu ne bu? Baş evya tişke hoş ama ne bavarım ser ev ki bu. Evya zi Aku çta ku nebaveriyet kadile de çiye? ya vallahi evya mukhord bike ekabı bizim şey. Ne bavarım yani ne bavarım ev çiye bu baş evya bir işi. Fakat ne bavarım çiye Ana bu. havcayı biceye mesela da tamam güventineye. Devlet, hükümet gavin çavayı bavejetti beji hava kirin ava dibe. Ya gav si ber başı baveji başa gav ki ber başı navaji kat marbu beji şey kat kari jarab ki tişki beji Yani çiye? Mesela hakkı Kurdan bedenevan, hakkı wan bizvrinin gütiyen Kurdan be hazara gütiyen Kurdan hene berdin. Azadi pek vere. Avanat bavar biki. bana ki babu ana bavarım buna ana bavarım ki ya bu tişki hoş ya ama ki ana bavarım mesela yazık akwa insan da hafız zindana da sürünmüş ve akwa insan ama beni zulmeden akwa zulmeden bu bir tişti yani bu başa yani beni zulmeden ki başa Maliyama. saçma Dünya guheri Kürt dibe çi bikin? Bir roleka çava rabin. Kürt çava ciye xwe dibe dizayn kina dünyayı da bigirin. yani براستی جی وکی کو سیدای جگرخون دبی yani lazım Kürt hamu deste xubdin hev o xabat bikin bergoy şev yani sa ben jbo ko bidin jiyan kirne de rojat alavin da emtev jidibinin sa dikele yani dibek kelanna wida tişe ser mecid keve em yekitiya xort bikin haskirna xort bikin ewl sermet keve Nihal Türkiye pevajo ekti axaftin nikaş kirin. Gelle gringo mühime. Divir da kanunun azadiye kanunun ku daxwaze gele Kurdwarin kabul kirin. Bi taybeti ji viya daxwaza Rezdar Öcalan'e. Tu çi dixwazî beji bu wan kanunun azadiye. yani براستی ایرو تو لگره کرد مدبه کی yani gelek Kürt براستی جی پسا gelek کفناره
û xwayên bêjin çîrokekî jî gelek dirêj e di rojata navîn da ne tenê ez bawerim ev merhemetiyê, însanetiyê, şefqetiyê li cîhanê bela kiriye yanî îro jî bêjin gelê Kurd mer wisa bi çavekî sivik, çavekî aqilekî biçûk mer lê mirze bike û çerçeveyekî biçûk bide ki ez bawerim ew ê nerastî be yanî lazim e yekî çerçevekî gelek mezin be yanî. Belê. Zor spas. Spas ji bo ve. تماشاوان نجا ام به هفته جی بیاوی دیجین دویا برنامه خواه ما به هفته پرسکر سیاست تا لدنیای دگوهره روشال دنیای دگوهره دوی کرد چی بکن هر وها پیواجوال ترکیه کبره و چجی دوی چوا گاو بین آبتن قانون آزادی یاساین آزادی چقاس گرینگن او دوی چوره کرن پرسکر جخلکه ما شخوه دپرسو برسفین خلکه ما دادید پیامون نرنواجید در حق سیاست کردان در حق پیواجو باکوری کردستان و ترکیه داشی پر اشکره و زلاله ام بی اوید جن دویا برنامه خواه حتی برنامه کردن هر شاد و بختوار